Serokkomarê Tirkiye dibêje eger kontrola leşkeriya navçeya Aram li Rojhilatê Çemê Feratê nedê destê wan de be duê demê de. Artêşa Tirkiye bi tena xwe dest bi operasyona leşkerî bike. Di çarçoveya beşdariyê di ahinga derçûna xwendekarên Akademiya Leşkeriya Zanîngeha Berevaniya Niştîmanî li Stenbolê. Recep Tayyip Erdogan serokkomarê Tirkiye derbarî avakirina navçeya Aram li Rojhilatê Çemê Feratê got û gelek demê me tune ye û pêwîst e di zûtirîn demde rêkeftina di navbera me û Amerîkayê de derbarî navçeya Aram cibî cî bibe. Erdogan serbar kir û got jî ku eger leşkerên Tirkî di heyama çend heftiyan de navçeya Aram kontrol nekin, duê demê de ew ê plana xwe bicih bikin. Recep Tayyip Erdogan serokê Tirkiye derbarî dema pêkanîna operasyona xwe ya leşkerî axivî û got ku pêwîst e navçeya Aram bikeve jêr kontrola hêzên Tirkî de ji bo vê yekê em dema 2 heta 3 heftiyan didin Amerîka. Eger Amerîka tupêngavekê di vê derbarê de navêje, duê demê de Tirkiye bi tena xwe wê plana ragihandina avakirina navçeya Aram li Rojhilatê Çemê Feratê darêjin ji ber ku wek wî ameje kir bo ragihandina navçeya Aram ew nikarin xwe ragirin. Danha danûsandin navbera berpirsên Tirkî û Amerîkî de li ser avakirina navçeya Aram li Rojhilatê Çemê Feratê berdewam in. Serokê Tirkiye piştî vegera xwe ji Rûsya ragihandibû ew nahêlin û qet qebûl nakin ku rêkeftina navçeya Aram navbera wan û Amerîkayê de wekû rêkeftina min bicê dirêj bibe.